Em memnûn în ji helwîstê her du binemala, ji mewqifê her du binemala. Her duka camêrî kir em vêrê xirvekîn bawer bike. Nikel seranserî Kurdistanê wextê televîzyonê de bînin wela du binemal. Nexweşî di navbeyna wan de heye biraynî pey ve rîşna xwarê rihspî û ciha û xelkê wê menteqa şêxan hemiya pêk ve harî kiriye ku ev du binemal e. Wekû camêr pêk ve kêşa xwe çareser bikin, bawer bi te bi te reheka menevî wî bo hemî xelkê Kurdistanê. Hemî xelkê Kurdistanê keyf tê têt. Ez bawer nakim mirovekî keyf bi şerî bêt, bi nexweşiyê bêt, bi kuştinê bêt. Xelkê keyf birayniyê, pêkvejiyanê, bi aştiyê, bi tifaqê têt. Mala Mistefayê rehmetî Înşallah Xwedê jê razî bit. Wesa em fêl kirîne em xelkê Kurdistanê xîvetek çêkir hemî gelê Kurd di bin wê xîvetê ve bin. Û li destpêka şoreşa Eylûlê ji ber ku fehm dikir civakê Kurdistanê çi ye, edalet û deqaliyê me çi ne, kêşê me çi ne, mektebeka komalatî çêkir. Ji bo hindê ku li gel wicaha û li gel rihspî û gel mirovê di xêrxwazê di manteqê herekê cihê xwe de her kêşeka çê bidike mihawilê kin wê kêşê çareser bikin. Û ew nehcê me ye. Bo me şerefeka mezin e wekû hizb, wekû kawadirê di Partî Demokratê Kurdistan ew rêbaza Mela Mistefa ya aştiyê, ya tenahiyê, ya însaniyetê, ya pêkve jiyanê ya we neke di nav miletê Kurd de nexweşî hege hebin jî çareser kin û û rêkê bo bibînin. Bo me xweşiyeke em ser wê rêbazê biçîn. Me bawerî pê heye. Ji ber hindê em wekû leqt hazirîn. Hazirîn du biçikê di Kurda jî Xwedê neket bê tifaqî yan nerehetî di nav de bit em hazirîn xwe pavijîne ber pêt wana ku ev du biçîke Xwedê neket nexweşî bi wana çênebit. Xemekê li vê kêşê bixwin û bi zûtirîn wext evê kêşê çareser bikin. Ev çendeha jî bi valatigê nehatiye belku harîkariya kesanên xêrxwaz û harîkar di deverê de hemiya pêk ve di gel me de xwe kêşana di nav vê kêşê de û dûmahî ev kêşa hate çareserkirin lewre îro roj li vê derê em kom bûyne. Ka bi rastî ku em dibînîn karekî gelekî pîroz hate kirin li ser destê Leqa me ya 20 û Lijna Navça Şêxan bi heqîqet û rêxira wê di bên mehetê û xelkê me yê komelgeha mehetê bi taybet çû ku ev kêşe li mehetê hatibû rûdan berî du sala rabûne vî karî Leqa me ya 20 ya Şêxan û me got jî rêxira wê dima û her wisa lijna ma û berpirsê me yê komelayetî hemû vî karî rabûn ku her du binemala bigehîne êk û de ev kêşe zêdetir nebe bi heqîqet ku du kes hatine kuştin her du jî gênc bûn cihêl bûn bi rastî xelkê me îroka gelek pê keyfxweş e ku ev kare hate kirin gelek yanî rûdan ene tiştê dosa wê dibeyt helawîstîne heta niha ew jî hatba neçarekirin geleke baş bû. Sopasiya vî xelkê xwe dikeyn û hikûmeta Herêma me ya Kurdistanê bi taybet Leqa 20 û Lijna Navça Şêxan bû vî karî rabûyîn ev karê pîroz ku her du mal gihandîne êk ew karekî pîroz e û gelek baş e. Îro jimareke mezin ji xelkê deverê li vê holê amade bû ji bo hazirbûna pêkhatineke çareserkirina mişkîleke komelayetî ku li Di navbera du minemala de çêbûbû li komelgeha me hetê. Bi rastî ew kesê amadebûyîn ji hemû ol û netew û eşîretê di vê minteqê hazir bibûn û hemû jî dilxweşiya xwe diyar kir ku ev arîşe bi dumahîk hat ji ber ku arîşek wextê çêdibit li deverekê tesîrê li me hemû diket. Em hêvîxwazîn her arîşeyeke dî jî li vê devera me devera Şêxan hebêt hewlê dileqê û leqabîsta Partî Demokratî Kurdistan li gel kesayetiyê deverê Hewl bidin evan arîşê di me jî çareser ken ji ber ku divêt em hemû wekû bira bi tifaq û tebahî bi aramî li vê deverê bijîn. Gelek keyfxweş in îro hazir bûn li vê holê bo keyfxweş keyfxweşiyan bo çareseriya vê kêşê di navbeyna du binemala da bû gundê Kendalî û gundê Miqublê ku berî saleke kuştin navbeyna wan da çêbibû lê ji hewl û bizavêt xêrxwaza û û cemawerê derev deverê û û harîkariya her du binemala jî Îro keyfxweş bîn, li hêra amade bîn bo çareseriya vê kêşeyê û çû kêşa navbeyna wan dana me.